İnsan sıcağı kokarken koğuşlar. Radyoya Dengê Germ, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan Radyo Dengê Gel dem baş ku derin hêje îro danzdeh Tebaxê 2024 duşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 ku derin hêje min nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çe se nûçe. Belê gerîlayan ji hewayê çalakî li dar xistin, pênc dagirker hatin kuştin, 13 birîndar bûn. Fermandar Fazil Şevger dibêje îro gerîlayên Azadiya Kurdistanê performansa xwe li ser erdê gihandin asîmanan. Îranê cezayê girtîgehê li du rojnamevanan birî. Abdulselam Mehmûd û Remziye Mihemed bûn hevserokên nû yên TEV-DEM'ê. Dewleta Îranê kolberek qetil kir, ceza da du rojnamevanên jin. Derîşa hikûmeta Şamê de li Dêrazûrê 14 kes birîndar bûn. Belê, niha jî berfirehiya bultena me em yekser berê xwe bidin herêmên parastina medyê yekîneyên hewayî yê gerîleyan bi çalakiyan 15 tebaxê silav kirin, pênc dagirker hatin cezakirin, 13 jî birîndar bûn. Gerîlen HPG Wêşa Astarê bi boneya silavkirina 40 saliya pêngava 15 tebaxê ango cejna vejînê çalakî bi bandor li dar xistin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê derbarê çalakî hewayî yekîneyên Şehîd Dogan Zinar de daxuyanî dan wiha got, Yekîneyê me ya Şehîd Dogan Zinar ji bo silavkirina pêngava 15 Tebaxê a dîrokî bi pêşengiya Fermandar Nemir Hevrê Egîd pêk hat, çalakiyên hewayî li dar xistin. Artêşa Tirk a dagirker her roj ji bejahî û ji bejahiyê ve derbê dixwe, bi pêngava Gerîlayên Azadê Kurdistanê ku teknîk xistiye xizmeta taktîkên xwe, ji hewa jî derbê dixwe. Hûrgiliyên çalakiyê jî wiha ye. Yekîneyên Doğan Zinar a hewayî di navbera yek û yanzê Tebaxê li herêma Şehîdê Lîl a Rojavayê Zapê bi amûrên hewayî li baregehên artêşa Tirk a dagirker xistin. Li Girê FM, Girê Amediyê, Girê Bahar û Qada Berxwedanê ya Sergêlê heşt caran ji hewayî li dijî dagirkeran çalakî pêk hat. Di van çalakiyan de jî bi qasî hate tespîtkirin. Pênc dagirker hatin cezakirin, 13 dagirker birîndar bûn, pênc kon îmha bûn û derb li sê çeperên dijmin ket. HPG derbarê nasnameyên dagirkeran de jî wiha got, Agahî nasnameyên ku beşek ji dagirkerên hatin cezakirin û birîndar bûn hatin zelalkirin. Hate tespîtkirin ku çawişê pispor ê bi paye Ümit Şahîn, Bakî Kalan û Ziyar Vural. Serdestên bi paye Halîl Îbrahîm Guvercîn, leşkerên kirêkirî Tolga Armut û Oktay Cengîz yên yan hatine cezakirin an jî birîndar bûne. Dewleta Tirk a dagirker û medya wê şerê taybet encamên van çalakiyên gerîla ku der çalakiyên ji gerîlayan derba dixwe bi tu awayî eşkere nekirin, mirî û birîndarê xwe jî veşartin. Lê artêşa Tirk a dagirker û medya wê şerê taybet çiqasî hewl bidin veşirîn jî wê ji derbên kuştinên hewayî û bejahiyên gerîlayên Azadiya Kurdistanê yên ku li ser şopa fermandar Egîd dimeşin nefilitin. Belem yekser berê xwe bidin herêmên parastina medya rojnamevan Kurtayê Serhed bi me re em helbet çavdêriyên wî bigirin derbarê çalakiyan de. Kurtayê dembaş tu bi xêr hatî weşana me. Dembaş heval ser çawa. Zor zor spas dikim. Belê em di van rojên ku 40 saliya cejna vejînê pêşwazî dikin helbet çalakiyên bi bandor pêk tên yek ji wan jî em bêjin ku HPG daxuyanî da navenda ragihandina wê behsa çalakiyê kir. Çalakiya ku ji aliyê Yekîneya Şehîd Doğan Zinar ve pêk hatî bi bandor e. Helbet Fermandar Fazil Şevger jî dibêje di vê serdemê de çalakiyên gerîla ku li bejahî pêk hat derbasî asîmanan bû. Yani em çavdêrî te bigirin bi taybetî di demekê wiha de çalakiyên wiha bandorekê çawa ava dikin û eger ku tu bikarî binirxînî jî helbet di vir de behsa Kuştî û birîndarên artêşa Tirk jî tê kirin û li hemberî şerê taybet jî ev agahiyên ku tên helbet rojevekê raya giştî dide jî dê avakirin tu çawa dinirxînî vê yekê? Belê ji xwe. Ve dîmenê van çalakiyan jî ji alî hetekê ve îro hate weşandin. Belê. Wekî wê balkêş in. Yanî hûrguliyê din dîmenan re heman demê de hûrguliyê ku di daxuyaniya HPG de digihîn cih digirin balkêş in. Yek mesela rewşa herêmê dişopînin rast e mesela yekî tîrmê heya niha taybet li ser xetê Girê Buhar evna li herêmê Rojavaya Vazak cih dikin. Li vê derê operasyonekî dagirkirinê ya nû heye. Were bîra we ji xwe du Qenebaş 2021 heyanê niha li hêlê jî dîsa eynî meha Tîrmehê 2022 heyanê niha berdewam dike. Sala 2022 ev encam negirtibû yanî negihiştibû ku li Rojavaya Avazak artêşa dagirkera Tirkiyê bisekine. Neçar man payîza derengî Xwe ji herêmê kişandin, gelek car rêbererê derketin ji nav lepê gêle derketin çûn. Feqet hinekî di komuta xwe de hinekî di nav fermandariya xwe de guhartin çêkirin. Ew yê dîtir yê ku li beramberê gerîla bin ketibûn ew ne hemî ji kara vê ji dûr xistin. Şûna wan hinekî dîtir anî. Vana ji gotin em divê li payîzê zivistanê ji li vir bibînin wisa em hekimiyet çê bikin ango li van dera bicî bibin. Çi ke pişta xwe spartine PDK'ê jî hevkariya PDK'ê û ew li herêmê hin ciya xwe bi cih kirin taybet wek girê Amediyê girê Cûdî van dera ew kirin lê me zivistanê hemî filmê wan tir kirin yanî gerîla ça ketin nav kozikê wan ça baregehê wan ji holê rakirin hemî şewitandin ew eskerê wir ça telef bûn hemî hatine Raya giştî hatine parvekirin. Ji bo jî niha qonaxekî duyemîn vê biharê dan destpêkirin. Ew ji çi bû? Erdogan hate herêmê hinekî vaat dane dewleta Iraqê, hinekî gor xwe ya dike hinek bürokrasî Iraqê de hinek kes xwe re wistandine. Dîsa heman demê de hevkariya PDK'ê heyê hinekî bêtirê xwe anîne qonaxekî duyemîn. Ew ji çi ye îşte lê fêlê di di artêşa dagirkera Tirkiyê re tev bigere. Ji bo wan rêka tenê ne bi ewle bike, alîkariya wan bike, rê çê bike, baregeha çê bike û beton bloqa bîne bi kurtahê. Ew pêwîstî wan ê lojîstîkî, pêwîstî wan ê hatûçûyînê ku nikarin ji ber derbên gerîla di hewayê de ew bikin, çê bikin. Vê carê bi rêka bejahî de xwestin temam bikin. Em dewleta Tirkiyê gihişte qenatekî ku dê bikaribin vê carê encamekî bidin. Ji ber wê zaf berê xwe dane girê bihar. Ji ber ku girê bihar girê seviyekî ew ke hişk e yanî araziyê xwe hişk e ew ke berê xwe dane wê de. Yekî tirme yê heyanê niha ev rewş berdewam dike. Çunka bi rêka bejahî dixwazin ev bikin. Lê tişta ku îro di van daxuyaniyê û dîmenên ku gerîla parve kirine, HPG parve kirine derkeve holê kî ku esasê xwe Ev jî bin ketiye. Diqet bike mesela hemû berbelav bûye. Niha îro dîsa berî niha çend roja daxuyaniya EKê ya fermî ya dewletê de cih girt. Mesela ev komutayê ku hatibû peywirdarkirin cardin ji görevê hatiye dûrxistin. Ango hatiye sirgûnkirin esasê xwe de. Yanî yê ku hatibû qaş û vêna ser bixin niha ew jî hatine dûrxistin. Ji bo wê jî têkçûyînekî ça li beramberî gerîla tê jiyankirin kê hêzên gerîla çalakiyê wan çiqas bandor e di nava dewleta Tirkiyê di nav artêşa Tirkiyê de çi derûniyekî daye çêkirin di esasê xwe de hem bi van biryarê dewletê di heman demê de va ewka herêmê de ku niha rewşa heyî herêmê hemî berbiçav û holê ye. Ji bo jî gelekî girîng e Û got xuya dike evayê bi bandora xwe zêdetir be çunke her dikey hêwên gerîla vêna vê taktîkê xwe bi her êwayî pêş dixînin yanî ne tenê li hewayê. Hewayê beşekî ye hewayê bi çend beşan de hêzê gerîla li ser dixwînin bi taktîkan vêna her diçe zengîn dikin pêş dixînin. Vîca diqetê vê bejayê mesela tunelên şer ên gerîla heman demê de tîmên gerîla yê tevger di nava Erazî de em her rojane çi milê madî de dibe ango çi milê teknîkî de dibe çi jî di milê manewî de dibe her roj derb li artêşa dagirkera Tirk dixin û zayat didin wan. Yanî dewleta Tirkiyê neçar e êdî yanî ya dê vê derê de bi şeklekî bi zora teknîkê xwe van de de bi cih bike kê dixwaze ta çend sal e niha û dixwaze wê bike wê nikare bike. Rêkê di duyemîn pêş de ne di encam de dê Revêre de ji van dere derkeve. Dû herhalde hinekî dixwazin bi rêka PDK û ew kê hinekî xwe çend ciya de ji xwe saxlam bikin, cihê dinê mimkun e demê pêş hinek guhartinê zêtir çê bikin. Lê gor me fêm kirî ev taktîkê gerîla dê her biçe zengîntir bibe û her biçe berdewam bike ji ber ku heyanê niha asta ku dîtî bi vî awayî ye. Ji xwe zata daxuyaniya HPG'ê de daxuya kirin yanî ev. Hêzê gerîla Tevgera Azadiya Kurdistanê bi çi awayî yan bi çi performansekî pêş de diçe hemî daxuyaniya xwe de ew kiriye. Yanê di performans û ruhê gerîla de çi guhertin nîne. Daxuyanî de jî dije yanê fermandar egir ça daye destpêkirin eynî ruh bi heman şêwazî zengîn dibe û berdewam dike. Ama lê milê dîtir em nikarin eynî tiştê bikin. Yani wana ne dewlet maye ne maye hemû bûne çete hemû bûne ew kira ji hev dikevin yani her rojê ji hev dikevin lê mêze bikin niha derûniya wan leşkerê wan berê hinekî navê ordiyê hebû hinekî navê artêşê hebû niha ew jî nebe hemû bûne çete hemû dewrûberê Erdogan kom bûne devê Erdogan mêze dike. Bi kurtahî demê mirov van her du tabloya mêze dike Mirov kîjan mil yan kîjan hêzên gerîla di çi astê de berxwedana û gihîştine çi astê de niha têkoşîna ku neze di kîjan astê de xwe girîngiya xwe heye pir aşkere ber bi çav e û milê dîtir jî têkçûna artêşa dagirkera Tirkiyê pir aşkere derdikeve holê de. Belê. Zor spas dikim Kurtay ji bo agahî û hem nirxandinê te. Helbet em ji wekî radyo dengê gel kêlî bi kêlî berxwedanê gerîlan bişopînin. Zor spas dikim serkeftinê dixwazim ji we re. Zor spas bo we jî serkeftin. Spas dikim. Em gerîla silavê xwe ji çiya heya Îmraliyê dişînin. Silav ji bo berxwedanwanê zîndana. Silav ji bo gela me serhede. Silav û hezar silav ji hevalê me yê çeperan re. Belê em carek din berê xwe bidin Herêmên Parastina Medyê, Fermandar Fazil Şevger jî dibêje îro Gerîlayên Azadiyê Kurdistanê performansa xwe ya li ser erdê gihandin asîmanan. Ji fermandarên HPG'ê Fazil Şevger 40 saliya pêngava Panzê Tebaxê ji ajansa ANF'ê re nirxand, destnîşan kir ku pêngava Panzê Tebaxê herî zêde tirs xiste dilê xeta hevkar û xiyanetkaran ji ber vê yekê ye Wan hêzan dixwest pêşiya tevgerê bigirin. Nirxandina fermandar Fazil Şevger wiha ye, Bi taybetî pdk û malbata Barzanî serkêşiya vê dikirin. Malbata Barzanî çawa di dîrokê de li hemberî Komara Mahabad xiyanet kir, bi heman rol û mîsyonê rabû. Çawa zarokên gelê Kurd weke Saîd Elçî, Doktor Şivan û her wekî din bo komployê şehîd kirin, li hemberî pêşengên Tevgera Azadiyê jî bi heman rêbazî êrîş kirin. Li ser berxwedanên gerîla jî, Fermandar Fazil Şevger vê dibêje, Gerîla hêz û baweriyê ji Rêber Apo digirin. Pişta xwe dispêrin gel. Gel jî gerîla parçeyek ji canê xwe dibîne, bi hebûna xwe xwedî lê derdikeve. Keç û xurtên Kurd li her derê berê xwe dane çiyayên azad. Ev jî bi saya fermandarê nemir Hevrê Egîd çêbû. Gerîla li ser esasê modernîteya demokratîk xwe ji nû ve afirand. Di milê îdeolojîk de, Xwe kûr kir, di taktîkê de, di performansê de xwe dewlemend kir. Gerîlayan îro performansa xwe li ser erdê gihandin asîmanan. Xwe kamoflaj dike û teknîka dijmin a sîxurtê jî li ser erdê û asîmanan vala derdixe. Bi rêbaza şerê tunel û tîmên bi tevger îro çûng li dijmin daniye erdê. Îro li cîhanê şer heye. Şerê Rûsya Ûkrayna, Hamas Îsraîl li ber çavan e. Kesek zû zû bi zû Xwe li hemberî teknolojiyê demî nikarin bigirin. Şerê gerîla di dîroka mirovahiyê de serdemekî nû vekiriye. Derbarê tecrîdê de jî fermandar Fazil Şevger vê dibêje, Dijmin li Bakur, Başûr her çar hêlên Kurdistanê şerekî bêhelaq li hemberî Rêber Apo, tevgera me û gelê me dimeşîne. Li ser Rêber Apo tecrîd pergalê îzolasyonekî giran dimeşîne. 41 meh in. Derbarê Rêber Apo de tu agahî nayê girtin û tu agahî dernakeve derve. Di dîroka mirovahî de tiştekî wiha bê helaqî nehatiye dîtin. Saziyên Ewropa yên mafên mirovan ên demokratîk li hemberî tecrîda ku sûcê mirovahî ye bêdeng in. Ev jî tê wateyê ku Ewropa hevkarê tecrîd û sûcên dewleta Tirk a dagirker e. Belê gerîla Azad Tolhildan jî dibêje dijmin bi xwe binketina xwe îtiraf kir. Gerîlaya HPG'ê Azad Tolhildan derbarê şerê li herêmê û serketina gerîla ji ANF'ê re axivî û got, Enqere di dibistanê de binket bi xwe jî îtiraf dike ku nikare ser bikeve. Rastî jî pêvajoya ku em tê de jiyan dikin hem wek gel hem wek rêxistin pêvajoyeke rastî jî. Wek dibêjin ne pêvajoyeke ji rêze ye ku em jiyan dikin wisa hêsan dest bigirin ne pêvajoyeke wisa ye. Yanî hem taybet pêvajoyek hem niha tê de jiyan dikin taybet rojên dawî mirov binirxîne. Yanî wek qada şer jî mirov binirxîne ew bike berxwedaniyeke pir mezin heye rastî jî. Taybet Rojavayê Zapê, Girê Efeme, Girê Aqariyê, Girê Cûdiyê, Girê Bihare, Milê Dîtir. Yanî taybet di van qada de di van alanê me de tekoşîneke pir cidî, tekoşîneke pir mezin çêdibe. Yanî belk vê pêvajoya dawî de jî wisa ketina dijmin taybet alana başûr çêbûye. Taybet alanên KDP hinek qismekê yê Iraqê ketina wan axa çêbûye. Yanî dagir kir, dixwaze dagir bike. Gunda dişewitîne, nizanim milet de ber tang û topa. Yanî êdî dijmin te Te pişikekê dixî goşekê êdî bela xwe ji wê pişikê didî. Yanî dewleta Tirk jî êdî wisa lê hatiye. Yo ketiye goşe êdî çi hebûn û nebûna we hebe daye vî şere. Yani ev jî nayê vê vatê ku dewleta Tirk her tiştê xwe daye vî şerê dê ser bikeve. Na aslında çiqa ewqasî bi kînek û öfkeyeke ne hakim hatiye ku Yani wisa ne normal qayibek ku çêdibe, ne normal wendahiyek ku çêdibe, darbê ku dixe cîhanê de kes wisa darbek nexwariye. Diyar rast binirxin. Wek din jî belkî ne taybet qadê şer de çalakiyê ku pêş dikevin di warê taktîk de, di warê stratejî de rastî jî pêşketinên pir cidî çêbûn. Yani taybet wek gerîla ji bo me pratîkê de ev diyar bû. Taybet pratîka ku zivistanê hatî meşandin ev pir tişt dane diyar kirin ku rastî jî Enqere zivistanê de têk çû rastî jî. Dilê Enqerê têk çû. Ew zalal bû çalakiyê de jî diyar bû, îtiraf kiribû. Yani belkî nûçeyên me de nebû ama nûçeyên xwe bi xwe yên kanalên xwe de jî îtiraf kiribû ku Wisa bi wî di de dîmenê xwe digire. Min nayê bîra min wisa kîjan şikeftê hevala bû yên wek xarîta derdixe û wî di de şikeftên tunelê wî yek kîlometre. Dijmin bi xwe îtiraf dike ku dibêje ez nikarim vê şikeftê bigirim. Yan nikarim vê tunelê de berxwedaniya vê bişikênim yan ne mimkun e. Belê me beşek ji nirxandina gerîla Azad Tolhildan bi we re parve kir lê belê Nirxandinekî berfireh e derbarê berxwedana gerîla de û rastiya dewleta Tirk de. Hûn dikarin berfirehiya vê hevpeyvînê di weşana me Radyo Dengê Gel de guhdarî bikin. Em niha ji berê xwe bidin tecrîta li Îmraliyê ku her diçe girantir dibe. Ayten Kiran dibêje çima destûrê nadin parêzeran e çi tê veşartin. Ji rêveberên IHADA Wanê Ayten Kiran tecrîta li ser Rêber Apo nirxand û got bi sedan parêzer ji bo biçin girtîgeha Îmraliyê bi dildarî serlêdan kirin. Çima destûrê nadin va parêzeran, çi vedişêrin? Parêzer Ayten Kiran bi bîr xist ku 41 meh in tu agahî ji Rêber Apo nîne wiha got, Gelê Kurd, malbat, parêzer di nava fikarên cidî de ne. Tecrîd, îşkencê û sûce rêxistina afoyê navnetewî di nav de CPT, Konseya Ewropa bêdeng in, ev nayê qebûlkirin. Bi berdewamî cezayên dîsîplînê têne dayîn. Tecrîd li qadên siyasî, civakî û li ser malbat, Tên girtiyan jî belav bûye. Eger malbat zarokên xwe nebînin, eger ji ber pereyê ku ji zarokên xwe re dişinin werin cezakirin, ev tecrîd e, îşkence ye. Li Îmraliyê sê girtiyên din jî hene. Çima nahêlin bi malbatên xwe re hevdîtinê bikin? Bila were zanîn, heta tecrîd bê meşandin wê gelê Kurd jî têkoşînê bike. Parêzer Ayten da zanîn ku gelek girtî rojê nabînin, di hucreyên yek kesî de têne girtin. Ev hemû sûc nayê qebûlkirin, pêwîst e Wezareta Karê Navxweyî û Edaletê ji bo çareseriyekî lezgî ji bo ji bo vê pirsgirêkê çareseriyekî lezgîn bibîne. Girtîgeh birîna bi xwîn a Tirkiyeyê ye. Parêzer Aytin Ayten Kiran herî dawî bi bîr vê vê nirxandinê kir. Eger îro davêjin ser dawetên Kurdan ji ber govenda Kurdî digerîne mirov têne girtin, Ev dewama tecrîda li Îmraliyê, govend serhildana Kurdan e, girtina ji ber dîlan û stranan jî di kîjan qanûnan de heye, em vê rewşê qebûl nakin. Belê li wargeha Şehîd Rûsem Cûdî a Mexmûrê jî zêdetirî salekê çalakî nobetê dewam dike ji bo azadiyê Rêbertiyê ango fîzîkî ya Rêber Apo. Çalakvanên çalakiya nobetê ragihandin ku Rêber Apo mîmarê azadiyê jinê û vê dibêjin, Dem dema azadiye, mîmarê azadiya jinê ye. Em ji wekî gelê Kurd ji bo bertek nîşe bidin rêz de rêz çalakiyan li dar dixin. Çalakiya me wargehê ji ev ji salekê zêdetir e berdewam e. Em ji wekî jinên ciwan yê wargeh û Akademiya Şehîd Jiyan ji bo vê şike tecrîdê bişkênin, rêbertiya xwe bi fîzîkiyê dî nav xwe de bibînin vê çalakiyê li dar dixin û soza bilindkirina çalakiyê jî didin. Rêbertî tekoşîn li gel tekoşîna gelê Kurd, Tekoşîna jinê ji anî asta herî jor. Rêbertî nîşanê me de ku jin afirênerê jiyanê ye. Ji bo jinê tekoşîna ku bê hempa da. Heta dibêje ku jin azad nebe, civak azad nebe. Rêbertî azadiya civakê, azadiya gelê Kurd bi jinê ve girê dide. Ger em paradîgma Rêbertî rast fêm bikin û bişopînin em ê bînin ku azadiya jinê, azadiya civakê di paradîgma Rêbertî de veşartiye. Mirov dikare bêje te ev tecrîda ku li Îmraliyê li ser Rêberê me hatî meşandin, Ne tenê li ser şexsekê li ser rêberê me tê meşandin. Mirov dikare bêje li tevayî gelê Kurd li ser tevayî gelê Kurd tê meşandin. Banga me li tevayî mirovahiyê ye ku dengê me bê bihîstin û tevlî govenda me ya ji bo rêbertî bibin. Belem berê xwe bidin berxwedana girtiyan li Girtîgeha Şirnexê haftina bi zimanê Kurdî hate qedexekirin. Ji Komîsyona Girtîgehan a Barê û Şirnexê parêzer Fadil Tay heştê Tebaxê çû girtîgehê û bi girtiyan re hevdîtin kir. Fadil Tay derbarê hevdîtina xwe de ji ANF'ê re axivî û got, Girtiyan gotin piştî guhertina midûrê girtîgehê zilma zilma ku heyî derketiye lûtkê. Axaftina bi Kurdî a malbat û girtiyan hatiye qedexekirin. Ev zext hem hem li dijî destûra bingehîn e hem jî li gorî qanûna girtîgehê şaş e. Mafê girtiyan heye ku bi zimanê dayikê biaxivin. Li girtîgeha Antalya jî nehiştin parêzer Parêzerê li dijî lêgerînê derketiye bi muwekîlê xwe re hevdîtinê bike. Parêzer Ahmet Atiş da zanîn ku ji bo hevdîtina bi wekîlê xwe re çû girtîgeha Antalya Tîpa Se û wiha got, Ji ber ku ez li dijî lêgerînê derketim, Nehiştin ez muwekîlê xwe bibînim. Endamê Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê Ahmet Atiş anî ziman ku tiştên diqewmin girêdana xwe bi tecrîda li ser Rêber Apo re heye û wiha got, 41 meh in agahî ji Rêzdar Abdullah Ocalan nîne. Ev ne normal e û nayê qebûlkirin. Desthilat û dewlet ji du got ji bo du gotinên kurdî tehemûla wî nîne. Em ê têkildarî dijhiqûqiyê serlêdanê bikin. Em berê xwe bidin Rojhilatê Kurdistanê û Îranê. Îranê cezayê girtîgehê li du rojnamevanên jin birî. Dadgeha Temîz ya Tehranê şeş sal cezayê hepsê da rojnameger Nûlûfer Hemedî û Elaha Muhemedî. Parêzerê her du rojnamevanan diyar kirin ku Dadgeha Temyîzê Tehranê bi îdaya propaganda li dijî rejîmê salek ji salek ji îdayên din jî pênc sal bi giştî şeş sal cezayê zindanê da her du rojnamevanan rojnamevanên jin. Ji ber ku her du rojnamevan serhildana Jin Jiyan Azadî şopandin derbarê wan de dûs hatiye vekirin. Hêjayê bibîrxistinê rojnameger Nûlûfer Hamedî û Elaha Muhemedî yek ji rojnamegerên destpêkê bûn ku têkildarê qetilkirina Jîna Emînî nûçe amade kirin. Belê li sînorê Serdeştê kolberek ji aliyê hêzên Îranê ve hate kuştin. Li gorî Tora Mafê Mirovan a Kurdistanê doh hêzên Îranê li sînorê Serdeşt a Rojhilatê Kurdistanê êrîşî komekê kolber kir. Di encama êrîşê de kolbarê bi navê Elî Resûlê 32 salî jiyana xwe ji dest hate ragihandin. Elî Resûl bavê zarokekê bû. Elî Resûl xelkê gundê Kuran a Mehabetê bû û niştecihê navçeya Nelas a Serdeştê bû. Belê hikûmeta Şamê êrîşî Dêra Zorê dike, artêşa Tirk jî Minbic topbaran kir. Hêzên hikûmeta Şamê li gel çeteyên Dîfa El Wetenî êrîşên xwe li dijî Dêra Zorê didomînin. Bo bîst û hewanan rojhilatê Dêra Zorê topbaran dikin. Li gorî agahiyên ajansa Hewarê di encama êrîşa li ser taxa El Mehw a bajarûka Ebû Hemamê de 14 kes birîndar bûn. Birîndar rakirin nexweşxana kantona Dêrazorê hate zanîn ku rewşa di du ji wan e jî giran e. Birîn hate zanîn ku ji ber êrîşên li ser bajarûka Ebû Hemam û kişkiyê birîndar çêbûne lê ji ber êrîş dewam dikin tîmên rizgarkirinê nikarin biçin hewara birîndaran. Li aliyê din jî ji ber êrîşên li aliyê din jî dewleta Tirk sê rojên dawî ye bi obûs, hewan û çekên giran kantona Minbicê topbaran dike. Heftê tebaxê gundên Seyada, Dendeniyê, Um Cilûd, Ereb Hesen, Toxar, Ewin Dadat bi 452 guleyên hewan, obûsan û gundên Huşerî û Ewin Dadat jî bi çekên doçka golabaran kirin. Heştê tebaxê jî gundên Kawikli, Girhiro, Qertwêran bi wê hîç bi 70 guleyên hewan û bi obûs û doçkan kirin hedef. Dehê tebaxê jî bi 33 topan li Ewin Dadat û Cedadê, Bi şanzdeh topan jî li gundê Seyda û balafirekê kamîkazê li gundê Seydayê xist. Bi giştî dewleta Tirk di van sê rojan de 171 gulên hewan obûs û çekên giran avêtin gundewarên Minbicê, di êrîşê de jî zirarekê mezin giha mal û milkên gel. Belê Zêdan El Asî jî dibêje artêşa Tirk û kumên girêde hikûmeta Şamê hemwext êrîş dikin. Hevserokê Nivîsgeha Parastina Rêveberiya Xweserê Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Zêdan El Asî derbarê êrîşan de axivî. Zêdan Asî diyar kir ku bi awayekî hemwext hikûmeta Şamê û çeteyên Dîfa El Wetenê êrîşî kantona Dêrazorê kir, artêşa Tirk a dagirker jî êrîşî kantona Efrînê û Şehbayê û kantona Minbicê kir û van deveran topbaran kir. Zêdan El Asî destnîşan kir ku bi van êrîşan dixwazin raya giştî bixapînin, Da ku fitnê derxin û li hemberî li herêmê jî şerekî navxweyî derxînin wiha got, Ji van êrîşên hemwext diyar dibe koordîne di navbera her du aliyan de heye. Ji bo ku destketên gelê herêmê û projeya rêveberiya xweser tune bikin. Hêzên Sûriya Demokratîk bi piştgiriya êlên herêmê karî êrîşan rawestîne û êrîşkaran têk bibin lê topbaran dem bi dem dewam dike. Belê endama Desteya Serokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Foze Yusuf jî banga diyalogê kir. Foze Yusuf geşedanên siyasî yên li Rojhilata Navîn Sûriyeyê û armanca êrîşên dawî ên li ser kantona Dêrazor û helwestên hêzên herêmî li hemberî Sûriyê nirxand. Foze Yusuf diyar kir ku şerê cîhanê sêyemîn bi rê û rêbazên cuda dewam dike wiha got, Rojhilata Navîn navenda şerê cîhanê ye. Li ser vê Di serî de Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî gelên herêmê civakên xwe ji encamên vê êrîşê biparê lazim e biparêzin. Divê gelên herêmê siyasetekê rast bimeşînin. Di serî de projeyê Rêveberiya Xweser destketiyên hatin bidestxistin biparêzin. Fozo Yusuf bal kişand ser êrîşên çeteyên Dîfa El Wetenî û komên girêdayî hikûmeta Şamê li dijî Dêrazorê wiha got, Rewşa li Dêrazorê dewama hewldana têkbirina projeya me ye. Careke din hikûmeta Şamê dixwaze Sûriye vegerîne beriya sala 2011 û mîna li Qamûştê sala 2004 an kiriye. Şoreşa me hîna negihiştiye armanca xwe. Gef gelekî mezin in. Armanca dewleta Tirk û Sûriyê bi beşdariya hêzên herêmî û navnetewî firehkirina qada şer û kûrkirina aloziya Sûriyê ye. Di demekî wiha de ji bo têkbirina destketiyên gelên herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Fozû Yûsûf da zanîn ku diyalogên navxweyî riya yekane çareserkirina aloziya Sûriyê ye. Gelên herêma Bakur Rojhilatê Sûrî dê bi hêzên xwe yên leşkerî êrîşan Êrîş bersivê bidin êrîşan û êrîşan bê bersiv nehêlin. Fozo Yusuf bang li hikûmeta Şamê jî kir û got, Divê hikûmeta Şamê dest ji êrîşên leşkerî berde. Êrîşên çeteyên Dîfa El Wetenî yên li dijî herêmê Rêveberiya Xweserî Demokratîk li gorî berjewendiyên dewleta Tirk e. Li Tevdemê jî kongreya xwe ya pêncan li dar xist Abdulselam Mehmûd û Remziye Muhammed bûn hevserok. Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem kongreya xwe ya pêncan bi tevlîbûna 500 delegeyan li bajarê Hesekê bi dirûşma Rêxistinên Civaka Demokratîk Misûgeriya Azadî, Edalet û Wekheviyê ne li dar xist. Tevgerên siyasî, rêxistinên civakî beşdar bûn. Di kongreyê de rapora saliya tevgerê, perspektîfên siyaseta niştimanî hatin nîqaşkirin. Her wiha di kongreyê de rêzikname jî hate hate nîqaşkirin û hin guhartin çêbûn. Di dawiya kongreyê de hilbijartin pêk hat, Ebdulselam Mehmûd, Remziya Muhammed bûn hevserokên nû yê TEVDEM'ê, 100 kes jî ji bo meclîsa giştî hatin hilbijartin. Di dawiyê de jî hevserok û endamên meclîsê sond xwarin. Hin birya ji biryarên kongreyê jî wiha ne, Azadî fîzîkî ya Rêber Apo di serê xebatên pêşîn û berpirsyariyê tevgerê de be. Destekdayîna pêngava navnetewî ya ji bo azadî fîzîkî ya Rêber Apo û çareserkirina pirsa Kurd. Destekdayîna qada perwerdeyê yekîtî û rêxistinên civaka demokratîk di çerçeweya parastina cewherî de. Xurtkirina sazûmanê rêxistinên civaka demokratîk û pêkanîna têkiliyên dîplomasî bi rêxistin û saziyên sivîl re li ser asta herêmî û navnetewî. Avakirina Meclisa Jinan û girîngîdayîna lidarxistina Kongreya Niştimanî a Kurdistanê. Bi hev re kar kir. Weke dibên me darek bi hev re çand. Avdana wê darê jî xêr gunil û stiwe ye. Grûpa hevala ye. Lê baweriya me bi we heye û baweriya me bi her du hevala jî heye. Em baş hev nas dikin û me tekoşînek. Dem dirêj bi hev re meşand. Rêbertî û şehîdan. Û ez ê li gorî. Rêziknamaya TEV-DEM'ê. Tev bigerim. Û ez ê mafê. Hemû pêkhateyan biparêzim. Bi rêgeza netewa demokratîk ve. Girêdayî bim. Ji bo parastina welatê xwe. Têbikoşim. Ji bo avakirina netewa demokratîk û azadiya fîzîkî a Rêber Apo û hevalên wî kar û xebatê bikim. Belê hejmara 243 rojnameya Xwebûnê derket guhdarên hêja. Rojname di vê hejmarê de balê dikişine ser pêngava panzê tebaxê têkoşîna 40 salan a Tevgera Azadiyê. Li ser li ser mijarê jî gelek nivîs û nirxandinê cihêreng hatine weşandin. Kovara jinê bi sernavê Kesê şerê li dijî jinê derket di hejmara 76an a jinan de jî bal hate kişandin ser şer û bandora wê li ser jinan. Serokê nû Encûmena Parêzgeha Kerkûkê ji partiya xwe hate dûrxistin. Di dehê tebaxê de li bajarê Bexdayê civîna Encûmena Parêzgeha Kerkûkê pêk hat. Rêbwar Taha ji YNK'ê ji bo Walîtiya Kerkûkê, Mihemed Îbrahîm Hafiz ji Ereban jî ji bo Serokê Encûmena Parêzgeha Kerkûkê hatin hilbijartin. Berdevkê Hevpeymaniya Siyade Xalid Mifracî, Mihemed Îbrahîm Hafizê ku wek Serokê Encûmena Parêzgeha Kerkûkê hat hilbijartin ji partiya da zanîn ku ji partiya xwe dûr xistine. Xalid Mafracî da zanîn ku ew ê li gel PDK û Eniya Tirkmenan hevkariya xwe dewam bikin. Hêjayê gotinê hevkarî û lihevkirina PDK'ê Siyade û Tirkmenan ku Mafracî qala wê dikir tevî gelek hewldan rêgirî li bijartina walî waliyê Kurd li Kerkûkê kiribin jî li negihiştin armanca xwe. Tevî astengî û hewldanên PDK'ê Eniya Tirkmen û Siyadeyê Lê Buar Taha ji YNK'ê weke waliyê parêzgeha Kerkûkê hate hilbijartin. Belê Yunanistanê ji ber şewatên neh gund hatin valekirin li herêma Varneyê ya rojhilatê paytexta Yunanistan Atînayê şewat derket. Agir ji ber bayê xurt di demekê kurt de belav bû û neh gund hatin valekirin. Hate zanîn ji bo şewat were vemirandin 26 weseytên hewayî û 120 weseytên agirvemirandinê destwerdanê dikin. Polîs û xwebexşan gelek kes rizgar kirine ku li malên xwe asî mabûn. Wezareta Tenduristiyê ya Yunanistanê diyar kir ku hinek navendên tenduristiyê li Nea Makrî û Kapandîtrosê û hinek nexweşxaneyên li Atînayê jî di rewşa alarma lezgîn de ne. Alîkarê Serokkomarê Îranê Mihemed Cewaz Zerîf jî ji erka xwe îstîfa kir. Serokkomarê Îranê Mesûd Pizîşkiyan doh lîsteya wezîran pêşkêşî parlamentoyê kir. Cîgirê Serokkomar Mihemed Cewad Zarîf weke helwest ji erka xwe îstîfa kir. Mihemed Cewad Zarîf ji karobarên stratejîk berpirs bû li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal ev peyam da, Bêguman ez ji encama karê xwe nexweş im. Ez şerm dikim ku min nekarî fikrên lijneyên pispor, hebûna jinan û ciwanan û komên etnîk bi awayekî min soz dabû li kabîneya xwe li kabîneyê cihê xwe bigirin. Mihemed Cewad Zarîf duh lîsteya wezîran pêşkêşî parlamentoyê kir lê di kir lê di lîsteya de Kurd, Sunnî, Belûç, Azerî û Ereb nîne, hemû wezîrên kabîneyê Şîe ne. Li alî din ji hejmara kesên li Şîlî ji ber lehiyê jiyana xwe ji dest dan bûn 94. Li Nîjeryayê ku li parzemîna Afrîkayê ji meha Hezîranê ve lehî radibin hezaz çêdibin. Hate zanîn ku ji kesên ji ber lehiyê jiyana xwe ji dest dane bû 94. Midûriyeta Giştî ya Parastina Sivîlan jî got, Şiliya dijwar a di meha Hezîranê de dest pê kir heta niha didome, bandor li 135 156 kesan kiriye. Ji ber lehê û hezazên 94 kesan jiyana xwe ji dest dan bi hezaran kes jî bê mal mane. Belê nûçeya me dawê jî derbarê stranekê awazên çiya ye. Gerîlen HPG wê ji Astarê di nava têkoşînekê bêeman de ne. Awazên çiya li ser cenga şervanên yê ji Astarê klîbeyekî nû weşand. Bi vê klîbê jî em hatin dawiya bultena xwe heta demekî din bimîne di nava xêrê xweş de dem baş. Em jinên çiyayî ne, ji welatê rojê ne, me nasa xwe bûnê ne, xwe da bendên jînê ne. Em bazê Napoyî ne, li Xabûr Xakûrkê ne, cergê me ji pola hesin, baskala vê Medîne. Cergê me ji pola hesin, baskala vê Medîne. Qantarên bêrîtan sitara li erd û ezman bi ramanên Apoyî şîn dibin li Kurdistan. Em şopdarên bêrîtan sitara li erd û ezman bi ramanên Apoyî şîn dibin li Kurdistan. Lêdixe, derdixe, ronî ji welatê xwe. Lêdixe, derdixe, dijminan ji erdê xwe, dijminan ji erdê xwe. Em hêza yeja sitar, ceng zanên şerê giran. Bakur, Başûr, Rojhilat, sonda me ye Kurdistan. Bakur, Başûr, Rojava, sonda me tu Kurdistan. Bakur, Başûr, Rojava, sonda me tu Kurdistan. Sonda me tu Kurdistan. Navê min Azad Torlildan yanî rastî jî pêvajoya ku em tê de jiyan dikin hem wek gel hem wek rêxistin pêvajoyeke rastî jî wek dibêjin ne pêvajoyeke ji rêzê ye.